لی ترکیه نرازیبون و خۆپێشاندانên alîgirê Partiya Demokratîka Gelan HDP berdewamın li dijî dûrxistina ji kara şaredarên hilbijartiyên bajarên Diyarbekir û Mardîn û Wanê û ji bo piştgiriya wan hevserokê HDP sezayî temelî serdana Diyarbekirê kir. Piştî pêleka xweپêşandan û rûberûbûnên lêgel polîs dezgehên ewlekariyê biryara qedexekirina li darxistina çalakiyan li Diyarbekirê bo 15 rojan da. Şaredarên Hersê bajaran ji aliyê hikûmetê ve hatine tawanbarkirin ku wan pêwendî lêgel Partiya Karkerên Kurdistanê PKK hene. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan berî hilbijartinan jî hişdarî dabû ku renge ew şaredarên Kurd ji kar bi dûr bixin eger ew bêne hilbijartin. HDP di daxuyaniyekê de ev biryar şermezar kir û wekû kudetayeke siyasî û gaveke dijminahî li dijî xelkê Kurd binav kir li gor daxuyaniya wan. Li Ewropa jî xweپêşandan li dijî vê biryara hikûmeta Tirkiye berdewamin û Partiya HDP dest bi çalakiyên dîplomatîk jî kiriye ji bo nerazîbûna xwe bigihîne berpirsên Ewropî. Ji bo agahî bêhtir divê derbarê de niha nivênerê HDP li Ewropa Faik Yazık Ay ji Fransa bi meraye dem baş mamoste Faik peyama we di van xweپêşanan da çi ye û dixwazin çi ji Ewropîyan re bibêjin? Berê her tiştî Türkiye endamê Konseya Ewropayê û berendama Yekîtiya Ewropayê di nav gelek saziyên dinî ê Ewropa de cî distîne. Tekiliyê wê Ewropa re ji aliyê aborî dîplomatîk û siyasî jî ji qasê ku Komara Tirkiye hatiye avakirin heta roja îro xurt dibin û berdewam dikin. Tirkiye jî wextê ku yani Komar hatiye avakirin heta roja îro biryara xwe dayê wekî ku di nav qada Rojava de cî bistîne. Yani Ewropa û Amerîka re hemû sîstema xwe jî li wê gorê dayê niştandin. Em nerhem berî bênanin tabî lê tiştê ku îro Tirkiye li Kurdistanê dike, li Tirkiye dike bi rastî dijî tevayî standard û normên Ewropanê ya jî saziyên Ewropanê. Ve wê jî ji ber ku Tirkiye endamê van saziyayê, ber ku Tirkiye yek ji hevalbendê Ewropa û Amerîkayê em ji wan dixwazin wekî ku Tirkiye bikişînin nava sîstemekî bêtir demokratîk li gora normên Ewropa tev bigere. Daxwazê me piranî evin. Belê mamoste em dizan ku berê nakokiyên Ewropa û Tirkiye hene. Yani Ewropa û berpirsên Ewropî ji bo rewşeke navxweya Tirkiye yani ji bo ev pirsgirêka şaredarên Kurd dikare çi bike ji bo we? Niha bi rastî hêviya me ji wan ne qas mezin e. Yani hêviya me bêtir li gelê me yî saziyê me yî û me bixwe em dikarin çi bikin bêtir em wek gelê Kurd dikarin hemberî bêhna çi bikin em ser wê disekinin. Lê tabî ji ber ku Tirkiye jî di nava qada dinyayê de endamê hin saziyan e ji wan jî daxwaziyê me û hêviyê me hene em dixwazin wekî ku wana ne tenê bi daxuyaniya ne tenê bi gotinê lê di pratikê de jî bi helbesta xwe êdî ji Tirkiye bêjin bes e. Yani ev sîstema ku tevayî hukuk bin pê kiriye ev sîstema ku tevayî derveyî normên Ewropa tev digere û bi awakî dîktatörî û aliyê faşîzmê de diçi em dixwazin ku Ewropî dinyaya rojava êdî tişkî ji Tirkiye re bêjin û li hemberî wê helwest bistînin. Belê kêkê Faik yani em veger nav rewşa navxweya Tirkiye yani li nava Tirkiye wekû kesekî wekû Ekrem İmamoğlu şaredarê Stenbolê hinekî nerazîbûna xwe divê derbarê de anî ziman tu dibêjî nerîna wî wekû bersivdaneke ji bo ku we wekû HDP piştgiriya wî li Stenbolê kirî lê tevgereke bi rastî di nav Tirkan de heye ku piştgiriya şaredarên Kurd dike. Bi rastî li gora berê niha baştir e. Yani bi taybet ev hilbijartinên dawî ku siyaseta da meşandin di nava gelên Tirkiyeyê hinkî sempatîkî çêkir û hûn zanin bi wê siyaseta ku me meşand jî me şaredarê xwenê ku berê ji aliyê qayûma ve hatibûn stendin me paş distendin û li aliyê Rojavayê Tirkiye jî me kir wekî ku Erdogan tevayî bajarên mezin winda bike. Ev jî di nava muhalefeta Tirkiyeyê sempatîkî û nêzîkbayînkî ji bo partiya me çêkiriye ji bo gelê me çêkiriye. Ev ji doh gelek saziyên Tirka jî gelek partiyê wan jî daxuyanî dan heta Serokkomarê berê yê Tirkiye Abdullah Gül Serokwezîrên Tirkiye berê
Partiya CHP, Saadet Partisi hinek saziyên din divê alî de reaksiyona xwe dan xuya kirin. Tabii reaksiyona wan em nabêjin wekî ji bo ku hevalbendê me ne. Dê dibînin wekî ku tevayî Tirkiye tevayî normên demokrasiyê û mafê mirova û hiqûqê tên bin pêkirin, ew ji sîstema xwe yani ji bo ku Tirkiye باشه مامۆستا یعنی ev رأوا بس گونهکاریە کو وەزارەتە نافخۆییە ترکیە گرێ دایە بە شارەدارên yani HDP ewa ku ew alîgiriya pekekê dike yani ev tawinbariyeke mezin e tê girêdan bi terorê li gor pîvanên Tirkan bixwe yani desthilatdarên Tirkiye hûn çawa bersiva vêyekê didin? Niha ji qasê ku PKK li Tirkiye heye û şer dimeşandin partiyê me yê siyasî ku Tirkiye siyasî dimeşandin tim û tim bi PKK re wana suçdar dikin û wextê ku bixwazin siyaseta wan asteng bikin bi awakî bi PKK didin girêdan û bûyî havî bi sermettin. Niha hûn zanin yani parlamenterê me zindanê dene serokê partiyê me zindanê dene hevserokê wan zindanê dene Selahattin Demirtaş zindanê deyê ew jî suçdar kirineyê. مامۆستا ببوورە وەختە من کێمە داخوێنێکی خۆدەوە وەکو ئەv گاڤە ترکی وەکو کودەتایەکە سیاسی بناو کرد بوو بەرسڤەوە wê çi bê piştî yani gavawê bê piştî vê çi bê? Me biryar dayê wekî ku hetanê ev biryar neyê paş dikişandin em ê tim û tim li ser renga min em ê çalakiya dibin. Em ê li hemberî wêna serî daneynin û em ê heta dawî li hemberî wêna bisekirînin em ê çalakiya bikin em ê berxwe bidin hetanê ku em bi wîna paş bidin avêtin hetanê ku wîna têk bibin. Yani ev sîstema ku heye sîstemekî faşîst e bi faşîzmê re merov nikarin li hev bike merov faşîzmê re Belê nikarin. nerîna te gihîşt mamۆsta li wênerê HDP li Ewropa Faîq Yaxizay gelek spas bû beşderbûna te. Spas baş.